Bismillahirrahmanirrahim. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaî wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû ya eşîrê me em li pêşberî we ne îro di bernama xwe de li bajarê Diyarbekir navçeya Çinarê em li gundê Qoriyê ne. Bo hevpeyvîna bernama eşîrê me em hatine gundê Qoriyê. Gundê Qoriyê gundekî Qerecdax e. Di Qerecdax de nêzî Çinarê ye. Navê navê û Çinarê teqrîba 35 kîlometre ye. Nuha em li ji derva gund in em dikin daxilî nava gund bibin. Wekî hûn temaşe dikin hûn dibînin li ser herêmek bilind em gund temaşe dikin. Berf dibare bi rastî zû di me bêriya berfê kiribû hewak xweş heye hewak dîgel berf dibare germ heye. Em ê jî di bernama xwe de li gundê Qoriyê herin mala Şêx Muhemed. Em ê di derheqê eşîra wan de bi wan re hevpeyvînê bikin. Berfê jî şidand hebekî beriya rê bên girtin hûn hez dikin. Em herin ba mazûbanê xwe li hêviya me ye. Di derheqê Qoriyê û eşîra Şêxiya de em bi mazûbanê xwe re hevpeyvînê bikin. Belê, niha em ê herin mala mazûbanê xwe. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me Serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaî wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû yan eşîrê me dîsa em li pêşberî we ne. Di bernama xwe de îro em li bajarê Diyarbekir, navçeya Çinarê Li gundê Qoriyê bi navê xwe yê Tirkî Bayir Qonak, em li gundê Bayir Qonak in, kêlîkek di înşeallah ez ê mazûbanê xwe bi we bidime danasîn, lê belê wekî her bernamê beriya em derbasî naveroka bernama xwe bibin, ez dixwazim ji jiyan, berhem û helbestên Feqiyên Teyran bi helbestekê bernama xwe vekim. Belê, bi helbestek Feqiyên Teyranî bi navê Îlahî lew dikim zarî ez ê bernamê vekim, paşê mêvanê xwe ez ê bidim danasîn û em ê derbasî hevpeyvîna xwe bibin. Îlahî lew dikim zarî. Îlahî lew dikim zarî. Di nav rojan şeva tarî. Zunûba min tu xemxwarî. Gunehê min bixufranî. Mîm û hê pir gunehkar e. Belê navê te Xeffar e. Ez im pir muflis û jar e. Bi'eta fedl û îhsanî. Ji neş'a badeyê saqî. Dilê mecrûh û şeyda ye. Ji şewqa dîtina saqî. Zemîra min mucella ye. Were sofî musluman be, bi saqî secdeyê bîne, go sûret mezherê zat e, sifatê Heq Teala ye. Seher her rojê meyxanê xerab û serxoş û mest im. Mela uzra min meqbûl e go dîlber mahê sîma ye. Dilo erînî neke gazî, cewaba len tera sazî, meke fikrê ji Mûsayî. Dilê min dûrî Sînayê. Belê em jî bi rehm Feqiyê Teyran di bîra xwe ditînin û dibêjin sed rehm û bereket li ser tirba wî bi, gora wî bihuşt bi. Temaşevanên hêja îro em li Diyarbekir li navçeya Çinarê gundê bi navçeya Çinarê girêdayî li gundê Qoriyê ne Li gundê Qoriyê em mêvanê Şêx Mihemed Seyhan û Şêx Fexredîn û Şêx Hesen û em mêvanê gundê wan in. Li tenişta min ê rastê mamê me Şêx Muhemed Seyhan rûniştiye. Li ya min î çepê Şêx Fexredîn Seyhan, li ya min î çepê dîsa Şêx Hesen Şêx Fethî biborin, Şêx Fethî Seyhan rûniştiye. Yê dî jî hemû Şêx Şêx Abdurrahman yê dî jî hemû gundiyê wan in. Înşala di naveroka bernameyê dê car car ez ê mikrofonê dirêjî wan bikim. Lê belê ez ê ji Emo Şêx Şêx Mihemed Seyhan Hûn bi xêr hatin bernama me. Ser çawa razî be, xêra xwe li te be. Hûn çawa ni baş in? Baş e, Xwedê ji te razî be. Ji bo jî bi xêr hatine. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêrê bi we de, rehme li dê bavê we be. Ji bo we deriyê xwe ji me re vekir û me kir mêvan, me ezûbantiya me kir. Em we pîroz dikin. Xweda ji we razî be, mala we ava be. Xwedê ji te razî be. Emo Şêx, hûn hez dikin em zêde ez dirêj nekim. Em dixwazin Temaşevanê me we nas bikin, navê we, soyadiyê we yanî bernavê we, yê bavê we, kalê we yanî heta ciyê ku hûn zanin navê we û yê bavpîrê we. Kerem bikin. Kalê me Seyîd Şêx Îbrahîm bû navê wî. Belê. Hat li Qereçdaxê em jê re dibêjin Qub, Alet olsun. Belê. Li wir yerlenmiş bû û piştî wî ev zurîtê din em giş wî çêbûne. Belê. Piştî Efendimê xwe re bibêjim du gedê wî bûne, kalê me Seyîd Şêx Îbrahîm, du layê wî bûne. Navê yekî Hecî Hecî Abdurehman bûye, Şêx Ehmed bûye, Hecî Şêx Ehmed. Navê yekî Şêx Mihemed bûye. Leqema ê kalê me Şêx Mihemedê leqema wî dibê Şêxê Zirav. Şêxê Zirav. Ah. Bi leqem dibê şerê. Çima yanî bejna wî zirav bû? Na. Ya Heta pîra min xusûsiyet nî wî pîra hebû? min giyan pîra xwe. Pîra min ji zilamê xwe re got, ji kalê me yê Şêx Elî re got. Got şê çima xelkê ji ji bavê te re digot Şêxê Zirav? Qey zirav bû? Got na. Got qasî peyakê esmer bû, qasî du zilama jî qalind bû. Leqema wî got Şêxê Zirav. Belê. Ne Zirav. Leqema wî Şêxê Leqema wî Şêxê Zirav bû. Şêxê Zirav emo şêx meşhûr e mesela ez bi xwe ji Mêrdîn im, ji Qiziltepe me. Esas. Yanî li cem e jî behsa wî dihat kirin bi rastî ez zaro jî bûm navî wî dihat gotin. Qismet bû va îro em hatin gundê we em bûn mêvan me nas kir ji nêz de. Îca piştî wî ji Şêxê Zirav ji Şêx Mihemed yanî leqema wî Şêxê Zirav Zuriyetê wê law pir bûn. Jê mesela piştî ku bavê wan yê çû rehmetê Şêxê Zara esas li vî mewqiî bû. Al wî qarşî me tam li me û Roava di koka vî çiyayî de mesela xaniyê wî li wir bû navê wê wî mewqiî jî Qecer e. Û piştî kalê me havînî diçû em jê dê mewqiekî dî jî heye weya ciyê warga havînî û li Sêdeyê de danî. Zivistanê dihat wir Ana kalê me mesela li wê li wê derê çû rehmetê. A li sê derê çû rehmetê ew jî bû zemanê bi deva mesela cenazê wî diyarê Qerejdayê re bir ew jî bir cem bavê wî. Belê. Mexberê wan niha li wir diyar in yanî xuyayê ciyê wan. Ne li diyar in li gund e gund ki. Na na yanî ciyê wan belî ye. Erê erê belî belî. Milet dişê ser Tabî tabî milet dere ser ciyê wan. Êvarê îniya nexasim. Tabî tabî her kes dihere. Emo şêx ev gundê we gundê Qorî yê. Yanî hûn şêxî tev tê de nê. Belê. Va gundê me me got ha. Îca kalê me li vira ma. Gedê wî na. Îca gedê wî na li vira man. Di vî mewqi'î man. Hing çûn hing ji di vî mewqi'î man. Mesela Şêx Elî ma, birak dudiyê wî yê din man. Efendim xwe bibêjim kalê me beriya seferberlikê şeş sala. Şeş heft sala wele. Hat vira Di vir de vira mesela yerlemiş bû di vî gundî de. Û efendimê xwe bibêjim a Berê ev gund ava bû ya xirbe bû? Berê jî esas bedenê eskî qela ye. Qela ye. Yanî gund kî. Qedîmî yî. Qedîmî ye nav tarîxî çi ne? Çi ner ku esas tarîxî esas beden virê. Belê. Farza mesela na çûn li ber şerê navê kî çi ne? Ji wê bedenê tu bermayê wê manî yanî qalin çawa tu niwa. Îcar rabû kalê me hat bira mizo çexa orman jî pir bû. Belê. Efendim û ava wî jî bol bû. Rabû mesela ji xwediyê wir. Miletê ev li vir de. Belê. Çend perçê mezin û şehîd dema cotê heywana bû. Belê. Kî de mewqi'ê xweş perçê mezin ji wan kirî û kale kalê min hat vira şên kir tê de ma. A piştî kalê min hêdî seferberlik îlan bû. Belê. Wî jî rabû ordiya girt ew jî çû pêşiya Rûsya. Belê. Ew jî çû. Ew serdema gi Rûs êrîşê Osmanî kir di wê serdemê de. Di wê en son nê de. Belê. Û yê kalê me li wê derê kalê me çû li wê derê kalê me wefat kir. Şehîd bû yani. Na neket herbê. Neket herbê. Zahiren neket herbê. Belê. Li wir şehîd bû û Rûsya ji di wê neqebê de. İnqilab ket navê ew şike ew çû kalê me ji wir şehîd ket ma eskerî wî giş sax selîm hatin. Belê. Û zuriyetê wî hala dewam dikin. Li gund dewam e. Li gund dewam e. Çend gundê we li vir hene Yek. Şêx? Yani ev qoriyê tenê. Ev qoriyê tenê ye. Ji qoriyê pê ve tu gundê derdorê Na, vê we na. mala Şêxê Zirav. Na tunen, ê kes tunen. Yani tê de hene, milletê me tê de hene, gund tunen. Belê. Ha. Kes ji gund çûnû bajêr hene yani Hene. bar kirine çûnû. Bajarê ji bi gundê Anadolê mesela. Ana zuriyetê Şêx Elî mesela Çelçuliyê jî hene. Belê. Ev gundî wî li wir jî hebû. Çelçuliyê gundekî nêzî we ye. Ê mesela bavê Fexredîn ana wayî mesela mekanî wî li wir e. Belê. Ê Mesela kekê Fexredîn. berê vira me xangê wî bû. Belê. Ji vir çû wir, li wir car di wira şê camiyek çêkirî ana medrese. Belê. Li wê derê efendim medfûn bû, li wê derê çû rehmetê. Rehma Xwedê li wan be. A ji zuriyetê wî Fexredîn li vir e. Belê. Ê dina gelê wî torinê wî giş li wir in. Yanî min bala xwe dayê ciwanê we jî û wekî di jî navê Muhemed gelek in. Gelo ji Emo Şêx tê yanî ew ji navê wî tê ya? Na esas em giş em ji Resulullah hez dikin em dixwazin navê me jî Navê wê Seyîdê jî. Muhemed bin. Seyîd Seyîdbûna wê jî heye. Ê Seyîdbûna me jî tabî esasê xwe pêşiyê me ji Birîfka hatine. Birîfka. Îcar zemankî mesele. Birîfka ku ya Moşe. sal berê. Te dî belkî temaşevan nizanibin Birîfka. Di nav Quzey Iraqê de ye. Li Kurdistanê ye. Îcar kalê me ji wir hatiye apê min, bavê min got ez duwanzdeh sêzdeh salî bûm apê min siwar bû çû çû Quzey Iraqê. Belê. Çû wê çaxê tim siwarî bû. Belê. 70 sal berê belkî hîn zêde ye. Belê. Ha. Siwarî çû got çel rojî ma hat got Şêx Nûredînê Birîfka, Şêx Nûredînê Birîfka. Belê. Û Seyîd Şêx Îbrahîm got pisê pisma ma ne. Ew kalê me. Ne pisê ev pisma me, pisê pisma ma. Belê. Ê li wir ji wî sewal kiribû. Gotû em zanin pêşiyê xwe me yî sewal kirî bavkî me çûyê Qereçdaxê sakîn bûye. Belê. Ha. Bi wî hawî em ser du nerûnan yanî. Belê. Ê ê Kurdistanê ew ê bilîfka û nîç naçûn nayê. No, Yani ew dema no. kalkê we go carkê çû. Zemankî apê min çûye. Apê we çû. Jê pê hûn naçûn. Fakat em jî zanin ew li wir in, ew jî zanin em li vir in. Belê. Li Tirkiyeyê li Qereçdaxê ne. Belê. Emo Şêx ew Te dî mesela di dema Şêx Şêx Mihemedê Zirav, Şêx Mehmûdê Zirav. Na Şêx Mihemedê Şêx Mihemedê Zirav. Yanî te dî tekê hebû mutlaqa, dergah hebû, Tabii tabii. însan dihatin Tabii tobê, tabii. Terîqet dida. terîqet dida, riya baş berî însana dixist. Belê belê. Yanî di malbata we de yê wî karî berdewam dike. Hey. Êk te dî tekya wî heyî û tobê bela dikê hey. li qoriyê. Na li qoriyê tune. Li kê li ku hene Ha mesela? çûyî gelê şehûn layî ye ew jî birê Şêx Fexredîn Birê piçûk e. Şêx yekê Şêx Fexredîn. Ew dewam dike. Mela Elî navî wan a wel Çerçuliyê we. Belê. Muderis jî ders mersa jî dibêje. Muderisê wî jî hene. Belê. Ama li Rûbarê texma me li Rûbarê Qereçdagê Rojavayê. Belê. Tesîra wî jî li ser malbatê çêbûye dibêjim. Ê baş e baş e. Yanî ji hêla dînî de. Tabî tabî tabî. Malbat tev fikra wan ber wan de yani be ba Na na inşallah tu fikrê xirab tu ne inşallah do istiqameta doğru ye. Hemo Şêx di çi nav malbata we Şev Hemed çend soyadî hene yani çend bavikin daha doğrusu. Hûn döndür xwe de. Ez züriyetê Şêx Hemed. Züriyetê Şêx Hemed pir. Pirin. Soy şimê wan de gişbûne em em nizanin. Ê bavkê wan çend in? Ê hindik em in. Ê hindik Em ê bavkî ne. Ê bavekî ne. E, ê 13 bav jê çêbûne. 13 heb. Le. Çi mesela yê we Seyhan e yê din? Seyhan e Qeredax e. Belê. Û Şeyhan e. Belê. Sê soy ji nav me de. Sê soy. Di nav we de yanî te dî yê go lê tê guhdarkirin rîspî mesela ji xwe hêlek we a şêxtiyê heyî. Ew ya ew ya li li Qubeyê. Li Qubeyê. Ew ya. Kî mesela? Ahmet Qerejedax. Ahmet Qerejedax. Ew jî digê we. Ta pismamê me yî. Pismamê we yî. Bavê me ew lawê Şêxê Reş e, bavê me lawê Şêx Elî. Ha Şêxê Reş jî digê we. Bavê me birê hev dibê. Belê baş bû. Lawê Şêxê Reş lawê Şêxê Zira bû. Belê belê ew ya min nizanîbû rastî. Ew niha li Qerecdax in ew jî. Belê belê. Pêrga Ew hîn nêzîkî Qerecdax in. Çûn û hatinê we hene. Tabii tabii. İrtibatê we dewam. Hema şêx li gund li qoriyê ji xeyrî we kesî xerîb hene? Na. Yanî hûn xwe bi xwe ne. Em giş birê em ê ba ê bavkî. Ê bavekî ne. Pismam kê mane giş bûn birazê. Pismam em mane. Belê. Yanî ji wêya jî ji ber wê jî tu pirsgirêk û nexweşî jî nava. Na îşa hem ji xwe. Ji xwe yanî hûn hem ji zuriyeta şêx tên û hem jî hûn nêz mervê hev in. Belê belê. Debra we li ser çi dibe a qoriyê hemo şêx? Debra we. Debra me heywançilixî. Yanî terşdarî yê. Wekî di tarim tu zîraet yanî. Zîraeta me birinca me ji erdê tê. Belê. Hûn her sal çêdikin. Em her sal çêdikin ji erdê tê. Birinca qerej da. Xwarina me jê tê. Hûn ji bo firotinê têra we nabe. Na. Qey hindik in erdê. Hindik. Xwarina me jê tê. Em nafiroşin. Min bala xwe dayê yanî kevirê we ax jî di nav de heye. Hûn vedin mesela wê ew erd ji bo cotkariyê jî bi kêr were. Dibe dibe. Hûn venadin qey ji ber hûn tem Ê vedidin çawa hingî vedidin jî. Belê. Hindik e. Belê. Topraxa gund hindik e. Tabii hindik e. Çi qas topraxa gund mesela? Welle ez tam welle ez tam nizanim ez bim çi qas e. Tapo jî tapiyê wan. Dora ana dora 2000 dolim ê cot heyî wekî din Belê. giş bin kevira tê. Belê. Terşê her kesî heyî li gund. Her kesî heyî. Ê dewarê terşê. Yani debra û pir jî li ser wirê. Giş ser giş ser wirê. Li ser terşê. Li ser heywan. Ne zor yanî neslê Çawa em diherin em pir zor em divê em nakirin em diherin be. Ana dünya xweş bibe hema têkim êk buharê em bela dibe herî derî ciyê cêre li kevê gere mere wira. Belê. Şivan hene xortê wa şivaniyê. Gelê me dikin. Baş e. Ji xwendina xwe bi şûn dinamîn wexta şivaniyê. Çawa namînin? Yanî nabên me jî bidin xwendin. Em jî wan wan çi dikin ha? Ew havînê dere dişixulin zivistanê anha îşev dersa te heye. Belê. Tu mîvan bû tu hatibû. Tu nehatiba anha pêçel pêncî hem camiyê de bû wan dixwend Quran dixwend. Gelek baş. Camiya we jî maşallah min dît yanî camî gelekî xweşik e. Ev du sal e em wer dikin ha. Ev du sal e em bi şev şivan îşev qedîn heywanê dixin hundir nimêja eşa kitin em tev nimê dikin û başemîşê ê Quran nexwendibî ji başemîşekî xwe Wallahî adetek gelek baş e û vê adetê terk nekin înşallah. Wele xîret bikin wê ev adet bereketê têx gundê we û malê we û xweşî û huzûrê. Û esasê xwe ana tu bê ez çû min ku. Belê. Bi vî hewî em tê naskirin. Şêxlerê Qereçdaxê bi Qereçdaxê em tê naskirin. Belê. Yani esasê xwe ana tu her Mêrdîn, tu her Hîwê de, tu her Silopiya, tu her Mûşê, tu çûbû ku ez mîvanê Şexanê Qereçdax bûm temam. Yani Qereçdax em tê naskirin. Yani bernavê we ya jî em bêjin leqebê we bi Qereçdaxî. Qereçdax. Şexê Qereçdax. Şexê Qereçdax. Yani rojkê ez jî bêjim ez bême çûm qoriyê bi Şêxê Qereçdax re min bernama çêkir. Diyar her kes wê fehm bike. Diyar Şexê Qereçdax ê ku bû. Belê. Yani em bi Qereçdaxê tê naskirin. Qereçdaxê hûn tên naskirin. Eslê me. Miletê herêmê jî yanî ev der dora we cîranê we hurmeta we digirin ji xwe. Baş in. Yanî hewa te dî berê di welatê me de şêx û mela Xwaşî zemên baş. Yanî her kes jî hurmeta wan digirt. Heta yanî li gelek jiya te dî çîk Yanî bi xwe min bihîst min nedît, digot av di şekala wan werdida vedixwarin. Yanî demê berê de. Belê, belê. Ew qasî qudsî bûn li cem gelê Kurd. Tabii, tabii, tabii. Ew qudsiyet hîn berdewam e. Heye, heye hurmet. Qasî, hemî jî qasî zeman e ha. Baş. Ji hemo şêx xwe got, bi roj her kes dixebite bi şev tên mizgeftê dersa Quranê. Yanî pîrek, qîzik, neslê min ew jî. A qîzik bi ro diherin. Ew yanî ew jî kes dersa wan dibêjin. A dersa wan dibêjin. Na qîzikê mezin. Ê mezin, yê piçûk, yê gihaştî. Na ê piçûk didin. Yê berzewac. Na wana na. Yanî piçûkanî di kesî dersa wan bêjin û perwerdehiya wan ê a Quranê. Em kîja me lê em tînin kufreta wî ji xwendevan. Ev gelek baş e. Melê we jî. Mesela ana melê me kuleta wî xwendevan e. Gelek baş e. Kuleta wî rê pîreka dê ew jî rê zilam. Zarokê biçûk dê weta ê mezin bibin ne ê biçûk. Mesela ana ê mezin tek tuk tune ne. Wexta hebe ew didat. Belê. Anha mesela ê şeş salî, heft salî, heyt salî ne ew ders didin. Belê. Te hevdu didê. Mesela Kekê Şêx Fexredîn li tenişt min î çepê yî. Kekê Şêx hûn jî bi xêr hatin bernama me. Em ê li we jî guhdar bikin. Çunkî hema Şêx behs kir hem rehmetiyê bavê we mideris bû tekiya wî hebû hem niha birayekî we dewam dike. Hema ez dibêm ji rehmetiyê Şêx dest pê bikin. Yanî hûn karin Hepkî behsa wî bikin ya bav pîrê xwe ya wî. Ya behsa wî ji me ma car ji me bikin ma ê ji bav behs. Na na a bavî wî a bavî wî. Ê bavî ew nizanim xwasî me. Ziştekî bikim. Ka. Belê. Xwedê ji te razî be. Bavê me Him alim bû. Belê. Him jî terîqet dida. Belê. Hem jî sê cara ketî silûkê. Çelro çelro. Belê. Sê derba çelro çelro. Belê. Qismetê wî zat ji bira nêzik de rabû, doksanê de rabû. Ji wî gundî nodî de rabû. 90 1990 de rabû. Niwa gund kî me hêla Urfayê Söregê, baviyê Söregê Çerçûlê em dibên. Belê. Çû wira. Nûra rabû camî çêkir. Wî wefat kir şûnda îja birayê me yê biçûk ew bû alim. Navê wî gundî Çerçûl bû, hêla Sörekê. Çerçûlî. Yanî li ser daweta gundî ya çû ya li wir dixwest here wir. Ew ji gundê me bû, gundê Kalê Şeelî bû. Ew jî Kalê Şeelî bû. Fehm kir belê. Çû wira, li wira camî çêkir, medrese binê wê kir medrese. Belê. Wî wefat kir şûnda va birê me yê Şeelî wî jî alimtiya xwe qedand. Belê. Îcaze girt, îca medrese çêkir. Nuha feqa li wira him medrese muderisê wî heye. Belê. Li wira öğrenciya dide xwendin. Gelek in telebê. Hene dora ama pênca şest hebî nuha heye. Belê. Bi dewamlî li wir ji xwe. Dewamî tabî. Feqî wî jî dewamlî. Feqî wî jî dewamî him binê wê jî. Ji biçûktir ya ji we mestir e? Ji me biçûktir e. Em biçûkê me ji wî biçûktir yekî de ye. Belê. We jî nexwend li cem rehmetiyê Seyda. Na me Quran xwend. Wî zemanî me Quran xwend. Ê wî xwend qey. Wî li wira da xwendin. Wate qismetê wî çû wir, li wira mele muderis girt, li wira da xwendin. Li wira jî wî gelek feqe dan xwendin. Belê. Yanî te dî zarokê şêxa yê mela bi taybetî zarokê xwe jî didin xwendin. Yê we demek. Ê zemanê me de me xwend, nek me nexwend. Me Quran xwend, me mewlîd xwend. Belê. Lê me îkanan xwend. Belê. Tê gund jî vê dera şehîd. Tê vira. Ji bo tobê bi gundiya. Ê na ê tobê dikin derin wir a toba xwe digirin ji xwe derin wir digirin. Ê ger çî peyvek pêşiyayî dibê giyayê hewşê tal e. Na na. Ê wî ne orê înşallah. Ey mîsa ê ji xwe re tobe dikin derin wir ji xwe re li wir digirin. Mîsa zemanê bavê me de ji wexta ê ji da ew dihatin cem. Belê. Li wir re tobe dikirin. Belê. Belê. Wekî di di heqê malbatê tişkî ku hûn bixwazin bêjin. Bêj kerem ke. Na tişkî hûn bixwazin yanî bêjin heye. Yê malbata we Şêxê Zirav. Şêxê Zirav yano qonî li ser çi em bibêjin? Li ser gerçî emo şêx behs kir yanî çawa hatine ji kî derhatine. Yanî tişkî ku hûn bixwazin bê ev jî me em Me ji bîr kir me bigota. Ê Şêx Mihemed dogrî got wek wî. Me na got ji xwe dogrî got min got tişkî gi kêm mabi hûn temam. Na kêm nemayî. Werkî no bû. Ema Şêx ez ê mixrofonê tu jî silav kir temaşevana bike. Eleykum silam. Ez bûm çi? Tu jî silav kê bik tu jî tişt nabêjî. Wele nizanim. Ez hew zanim bavê min dawê xelkê çê dikir. Dawara me şûr û bavê min. Ê hûn jî dewam dikin hûn û hûn û Emo Şêx jî hûn vî karî dewam dikin? Zanim ha wekî. Dikin. Baş e Xwedê xêra wan qebûl bike. Ez ew zanim Xwedê. Xwedê ji te razî be. Bavê min dawar me şûr bû. Ji xwe ez ê pirsa dawa min ê bikira yanî li gelek ciyê dijî min kir. Yanî Hêlek we hemo şêx hem yanî ya eşîriyetê û hêlek we yê qudsî jî ak ji bavê we û bavpîrê we wê silsîla we yê şêxtiyê ez dibêm di sulhê nav milet dê milet jî îhtirazê gerek li we neke. Yanî li gor mesela axa û begê bölgê îhtirama we gerek bêtir bê girtin. Rast ya na? Hûn tên cem we dawe? Ê berê heta bavê me hebû dihat. A niha mesela kêm heyî. Daw bi esas dawê welatê me a niha pirî wî partî ne. Ketî ser partiya yenî a. Ê di partiya de jem tune ne. Min ê pirs bikira zaten. Yanî di siyasetê de em bêjin te dî hinek partî li gor xwe dibên em îslamî ne. Yanî ê îslamî ya jî hinekî din ji malbata we ya Şêxê Zirav hinekî go pêş diçûn û bûne milet wekîlî bûne serokê bajêr. Seyda ji xwe derketine şêx malbata we Di siyasetê de mesela min got Îro ew mesela li spiyê şêxî ew e. Belê. Mesela çend çend dora di gundê xwe de belediye başkanî kir zaten tê ew jî bû şêr. Mesela bû şêr. Kîjan ji wan amo şêx? Ahmed. Ha. Ahmed de çi bû soyê ber? Ahmed Qeredex. Ah, ah bernavî wî rast e. Ew ji malbata we bû? Belê belê. Belê. Di gundê xwe de mesela belê reştî kirî. Belê, di gundê xwe de kiriye. Heta îptal bû belediye mesela tabî. Belê. Wekî di siyasetê de kes tune. Belê. Dengbêj ya jî qesîdebêj nava we de hene Emo Şêx? Ê wele di gundê me de tune ne wekî din ne. Ne dengbêj û ne qesîdebêj. Yanî te dî hinekî qesîda Erê erê berê berê hebûn. Ê Cezerî mesela hineka digotin. Ê berê hebûn her qesîde digotin, her beyt digotin. Ê wana ana tune nê. Oda gundê we heye Emo Şêx a gêvarî gundî Te dî li gunda ode hene. Ode? Ê berê wer hebû. Berê em dihatin mesela bavê me çû em dihatin vê odê. Berê oda bavê wî. Yani a bavê rehmetiyê bavê we. Berê bavê min bû. Belê. Belê. Berê oda bavê me. Bavê me çû em dihatin vê oda pismamê xwe mezin. Bavê Şefxedîn. Ha ew jî birayê wî bû. Ne pismamê wî bû. Birazî wî bû. Birazî wî bû. Ew jî ew jî çû welatî û anam Ode mode tune ne. Her kes ber televîzyonan û televîzyonê mize dikir. Yani ez dibêm li te. Yani hawê berê, hawê berê az li ber mesela li oda wekê rûn û gundiyê bê kam herin wedê we hawana rabûn. Belê. Wana hawana rabûn çû. Yani li gelek gund berdewam in amo şex mesela. Wala kêm in. Li gund. Az wir heta Qiztepe jî em zanin tune. Hey ne hok berê yalnız dewam yani. Yani hey hey bi rohanê. Kêm jî bi. Mîvan hebid hene. Mesela ana bibêjî mîvan hene mîvanê xerîb hene tên. Tên. Wekî din kêm. Mesela a kekê Şêx Fexreddîn xweş yani Gundî lazim e êvarî ve hewl ya we xweş bû ya we em hatin ya we jî xweş bû oda we. Mîvanê yekî were kesê xerîb di nav me de tune. Giş malên gi yek in. Kes xweş me nagir şûnda. Belê. Mîvanê yekî were gi diherin. Yani avê berê. Sohbet eynî ye. Her kes gez her Îje em bê fena berê zamanê berê ya du ode bû ya sê ode bû. Erê. Ha apê Sêma çû rehmetê bavê me bû apê me bû. Rehma Xwedê li wan be. Du ode bû sê ode bû zêdetir tune bû. Îcar niha her kes odeyî. Her kes mala xwe. Hema mîvanek were yekî mîna te camêrek were li ser tê sohbetê tê cem kes xwe şûnda venagir. Ji adetê berê çi mane li gund? Ê wele hîn adetê me yê berê hîna fena berê ye. Baş baş. Baş. Em fena berê. Yanî. Em bibêjin nanê me fena berê ye. Sohbeta me fena berê ye. Belê. Keskî em bibêjin xwe şûnda vegirê tunê fena berê yê. Belê. Giş fena berê yê. Yani pir guhertin çênebûyî hûn dibêjin. Na guhertin Di gundê Qoriyê de. Na guhertin hiç çênebûyî di gundê me de. Belê. Neslê we nû guhertin di wan de li gor li gor yanî cîranê we. Min got baş e tazî û mazî û tune baş e. Ew baş e, ew gelek baş. Hingî a berê ye. Kultura we a berê ye, ew gelek baş e. We muhafaza kirî we ya. Xwedê me Xwedê muhafaza kirin û Erê ê xîreta we jî para wê jî tê heyî yanî tamam Xwedê ama para xîretê jî tê heyî te dî hinek guh nadê nê neslê wan î nû ji binî di xwe xera dikin. Emo şêx li der dorê we kî hen yanî eşîrê dorê we? Li der dorê me eşîr li vî aliyê me yê Qulbe em jê re dê Metîna eşîretî. Em eşîra Metîna. Metînî. Li îca ji me û awa de îca em dibêjin mehelya. Belê. Mehelî Metînî jî qismî pir in, mehelî jî qismî pir in. Erê. Her du eşîr dora me ne. Mehelî û Metînî. Belê, elaqê we û wan xweş in? Ê pa baş e elhamdulillah baş e. Yanî tu ew berberiyê berê te dî nav gunda û eşîra di? Ê ma bê ne mimkün e hene ê kêmanî hene bi qe baş e hem ji Xwedê re baş e. Belê. Gundê we ê cîranê we kî ne yanî? Erê cîranê me ey en nêzîkî me. Gundê mezin ê mezin. Gundê nêzîkî me mehelî ne. Ortama mehelî erê sînorê me yek e. Sînemadiya de û wekî fire ne. Belê. Esas nêzîkî me mehelî ne. Belê. Mala Şêxê Zirav bi çî xwe li pêş in ji xeyrî şêxtî ew şêxtî temam yanî wekî di bi çî xwe li pêş in mesela te dî hinek eşîr hene gelek mêvanperwer in hinek gelek dîndar in hinek gelek helîm in. Mala Şêxê Zirav bi eslê xwe yê meşhûr in. Yani meşhûriya wî navê wî navê wan. Navê wan. Şêxanê Qeze mala Şêxê Zirav bi eslê xwe ne ma bi çiyê xwe ne. Belê. Mêraniya xwe ne bi çiyê xwe bi eslê xwe ne navê wî heyî meşhûr. Ne ne ez dibêm tamam ew eslê wan tê naskirin. Mesela ji te re dibêm va ez ji Mêrdîn im min jî navê we bihîstibû berî ez werim vir. Belê. Yani hîn em zaro bûn behs kirin digot Şêxê Zirav, Şêxê Reş. Ji xeyrî wê ez dibêm mesela çi xisûsiyetê malbata we hene ê li pêş. Çi bibêjim? Yew nan di me nan ne. Musulman giştî. Mêvanperwer in. Tabii tabii qapiya wan vekiriye tabii tabii. Yani beriya ji werin. Qapiya her qapiya her kesî vekiriye. Min bihîst digot pezê we jî pir meşhûr in. Pezê me jî pir Pezê we jî digot yani li gor yê herêmê. Ha. Belediye reîsî hênê do pêr bam kin ke telefona min dabû. Dê pezê we pir meşhûr û beran girete ji min re beran biya çêk. Yanî rokê em jî bihukumin ne dibim tu me vala ve nagerîn ama. Wexta wexta hebin ma buhane ha min got buhane buhane. Hela bisekin Min got buhane jî deng jê nehat. Leyla te got te got El Qizil Tepe navê Şêxê Zirav bihîstî. Yanî her kesî bihîstî. Belê ez çûm Sûriyê dora 15 sal berê çûm vira. Îca li wira ew jî şêx hebûn seyîd duwamî seyîd in ku em meriyê we ne. Ê min got tem ê Sûrî. Min got tema hûn meriyê me ne ku bavkî me ji Qerej de hatî vira Sûrî. Ê min got tiştê ez zanim ez pê hesiyam tu bavê me yê wendayî tune. Ha enabê hûn ne seyîd in? Hûn seyîd meriyê me ne. Hema bavê me yê wendayî bûyî çûyî dera Min nebîstî. Îca li wira melakî wan hebû, ew jî seyîd bû, alim bû, him jî meriyekî rind bû. Îcar em li erebê siyar bûn, em çûn Reqayê. Çûn Reqayê, îcar va tenê ê li erbanê dixin vanê dewrêş em dibê, dewrêşê me hebûna. Îcar got mesela kalê Şêx Elî wexta çû herba Rûs. Çû pêşiya Rûs. Fetih eslen ser wecî wî bû. Fetha Rûs ser wecî wî bû. Çû Fetha Rûs ser wecî wî bû. Çû wira li wir wefat kir. Wê şeva wî wefat kir. Wê şevê Rûs bi hev ket. Bi xwe bi xwe şikiya û êdî milet lê xist û çû. Îca min ew beyta xist. Min lê xist. Got tu viya qapat kir. Got ew niza bibê. Got ez ê ser Şe'lî bibê. Got ez zan. Eyn wê beyta dibû. Eyn we beyta. Îca min rabû. Radyo qapat kir û îca wî got heqet jî pir xweş digot. Ser karê şelê eh. We behsa seyîd kir şixwe min ji Ema Şêx jî pirsî û seyîd in jî. Ta em seyîd in. Şecera we jî heyî. Em seyîd in esla em ne şê em seyîd in. Şecera we jî heyî. Hebû. Yanî ew jî qudsîyetek e. Tabî ya. Belê. Zuriyeta Pêxember aleyhî selatu weselam. Li gundê we Kekê Şêx yanî li gor berê hûn bên kîjan edet xwezî raneba ya jî xwezî ev Wela edet kî me rabûye. Misal genc olarak. Misal em bibên serqot, pantor, ava rabûyê. Wekî di edetê me fena berê. Yanî tu zanî ana sernuxmandin di îslamê de şaşik sunet e. Pêxember aleyhî selatû weselam şaşik girê dayî. Belkî gelek ev qiyafetê mesela simal Tamam miletê me di serê xwe ema kultur belkî ja ereba hat. Yanî te dî ji bo di wî yaşî di ne serserqot bi, serê wî ne tazî bi. Ema di îslamê di şeklê sunet û sernuxmandin şaşik li gor ez zanim. Feqet neslê nû Mesela tu gişa bê tu serê xwe bigirî di vê esrê de ne mimkun. Bavê min digot, got bavê min ji min re gotî, lawê Kalê Şîelî, gotî lawê min hûn hespê jî diajon, hesp bira çefiya we serê we de neke. Hesp tê xoş dikin, bira çefiya we heta îmkanê we be çefiya we serê we de neke. Hespê zor girêdana wê sekna wê zor e. Sekna wê zor e, heta kanin bira serê we de neke. Balê dixin. Yanî ew kultur xwezî wan da neba, bes mixabin bi teknolojî û Tabii dinya degiş bûye. Degiş bûye. Ma dinya degiş nebû, dinya eynî dinya me de em degiş dikin. Yanî nerîn û baweriya însan a nerîna însan a guhertiye. Belê. Kekê Şêx dîsa ez dixwazim di heqê debrê de Emo Şêx behsa terşdariyê û cotkariyê kir. Yanî hûn karin hebkî behsa terş çawa yanî xwedîkirina wê, suxrê wê hûn mesela ji bo goşt tenê hûn xwedî dikin yanî Na canim ji mast ji bo îdara xwe bi xwedî dikin. Wek mesela berê te dî dikirin mast, penêr yanî hûn çî çî wê pera qezenc dikin? Em bine em ji berxê qezenc dikin, em şîrê wê qezenc dikin. Ê wek te nego em mastê xwe dixwin, em penêrê xwe dixwin, em rûn wele hindik. Bereket Rûn hûn nagirin qey jî. Digirin digirin hindik. Wek berê ka rûn mişko bigirin. Û bereket e rûyê erdê te. Ew mer'e tune. Belê. Qet baş e mesele. Mesela her malek çend pezê wan hene? Ê sedê, ê du sedê, ê sê sedê. Ê kêm sedê. Ê kêm sedê. Ê her kesî jî heye. Na, hinka dewar in. Ê hinka dewar in. Belê. Ma her kes kan pez xwedî kir. Belê. Pez gere sê çar însanê wî hebe. Erê ez dibêm suxra wê pir e. Suxra wê pir e ya. Yanî her kes wê suxrê nika bike. Nikare bike ji bo re jî. Ê berê îdara heywên xweş bû. Mesela ba çend sal e emrê Xwedê Xwedê Teala mewsim hinkî ser me degiş kirine. Ne sala çûnî şeş meha baran bariya bariya şev neqetiya. Ket bereketa rûyê erdê memleketê dora qerkevrê dora Qerecdaxê. Ket bereketa rûyê erdê a genim û a çêrê xwe teala ser me birî. Hişnayî eş bû. Belê. Yanî ge sala baran rehm kêm bê li cem we jî tesîrê dikê. İşte bir sala em em dibê ha sala çû şeş maşa baran şev neqetiya. Û zemanê ku ket ser radê genim û û çêre û xwe teala baran ser me birî û hişnayî rewiqî çû. Belê. Hûn çend meha êm dikin amo şêx pezê xwe? Ama em ji hev naqetînin hêdî. Ama em sala çûn de me hîn ji hev neqetan dewam. Ê di gund de werene. Ê derin çolê xaric. Belê. Hûn rojê çend cara didin wan? Yani şev tenê ya bi roj hûn derdixin çêrê? Na na em çêrê tune ka çêrê tune. Çêre tune. Çêrê tune. Sê caran nê, çar caran nê. Sê caran tu bêjo normal sê caran. Niha mesrefa we jî pir dar. Tabii tabii. Awa dewam bike zaten heywançilixî mesele xwe dernaxe. Belê. Mesela pir lê der. Berê ne were bû. Ama ji deh sal wê de ne bereket hebû memleketê. Mer'enkî fire bûn. Belê. Gid gid millet mer'eyê gişî radike. Wiha derdeketin û mer'eyê teng dikin û heywan jî îdara wan jî bi wê bi wê tengbûna mer'eyê jî nabe. Belê. Anî mesela herek bî zor ma zêde dike xera dike halbikî îdara wan pê nabe. Belê. Mesela mer'eyê teng dikin û heywan eynî heywan xweyî dikin. Belê. Belê. Hone îdara me ra bi erdê vira nabe. Belê. Hema bi vî heywanî dibe. Belê. Bi vî heywanî dibe îdara me. Yano bi erdê hindik nabe. Yanî erdê we çunkî min bala xwe dayê der dora we gelek ava vedane demek yê we hindik in topraxa we. Ya jî ji bo çêrê we venedan. Me jî vedayî, me jî vedayî. Weleyê me hing tê vedan ji me hîn venedanê. Çêre ji me re ji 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 tene çêtir e, çimkî hindik ma tene hindik. Rast e, hindik bi yanî hûn tişkî jê fehm nakin. Belê belê. Belê. Belê temaşevanên hêja em îro li navçeya Çinarê Li gundê Qoriyê ne em mêvanê. Şêx Mihemed in, Şêx Fexredîn in. Em mêvanê malbata Şêxê Zirav in. Bernama me didome, niha em li oda Şêx Fexredîn rûniştîn li derdora me gundî hene. Bi rastî sohbetek geş me bi Şêx Mihemed û Şêx Fexredîn û bi gundiyê di re sohbeta me didome. Emo Şêx em hatin bergiya me di destpêka gund de gotin ev der ziyaret e bi rastî Me dil kir em bisekinin berf dibariya, baran dibariya. Wira mezelê bavê me yî. Kesek tê wê ziyaretê? Na. Yanî te dî li cîna ziyaret heye? Ew mesela em kî dimirin em diherin dorê. Yanî tu qudsiyeta wir ji bo çûn wê û. Çûna xelkê na. Belê. Şêxê min tu tişkî tê bêjî keremdar bi di derheqê malbatê de, di ê cîrana de, di heqê adetê berê de. Rind e, çok şükür. Belê. Cîrantî ana em gî me bî evin zatin û em gî jî bi hev ra yek in. Belê. Û çûn û hatin jî eynî fena berê yê. Belê. Xweş e. Tişkî zehmetî di nav me de tune. Tişkî qelmayî nav me de tune. Têkiliyê we bêtir bi çi re rêne ya bi Diyarbekir re ne? Diyarbekir. Navçeya we çi nar ji xwe? Diyarbekir. Diyarbekir. Diyarbekir vey. Navê we û çi narê çend kîlometre? Çend kîlometre ya me û Diyarbekir 5. Bêtir hûn diçin Diyarbekir nû te. Diyarbekir. Îşê resmî ne em nare çi narê. Pêrga we ser Diyarbekir. Belê. Belê. Belê şêxê min. Mekteb heye li gund? Heye. Mekteba Malim jî heye? Hene. Hew 5 sal hene ya yani orta jî heye? Bunu 8 oda. 8. Belê. Camî cumaa dibilê? He dibe. Tamam dibi cumaa? He tamam dibe. Belê. Cemaet li mejê cemaet jî. Cumaa tamam dibi cî tune. Maşallah. Li meja sibê çend heb tên şêxê min? Li nimêja sibê carna pir in, carna hindik in. Belê. Yani cemaeta we tum tamam e? Heye, heye ama cemaeta tu bi qasî dilê me tune. Belê. Dîsa jî baş e gi yani li gor ê derdorê gi saf çêdibin baş e cemaet. Ne were? Erê erê. Melê we ji we ya xerîb e? Melê me ew Seyîd e. Seyîd e. Seyîdê Bêcirmanê memleketê we ye. Belê. Zû dil vir e? Çar sal, pênc sal. Ya çar ya pênc. Bi rastî me dixwest hazir bi qey ne hazir bû. Îro ne hazir Îro yanî şans ne hazir. Nizanî bû. Zanî belkî neçûye. Ama hevalî wî hebûn demek gere biçûya. Min got pûk û mere jî demek hevalî wî hebûn. Bilêtê xwe birî bûn evî. Xwedê Teala tewfîqa we û wî tev dibide. Tiştekî em û şêx hûn bêjin em yanî me ji bîr kiribe derheqê malbata we de, gundê we de. Na Xwedê ji çi rojê teşekur dikim. Yê we em û şêx tişkî hûn bixwazin bêjin çunkî dema me hêdî hêdî bi dawî dibe. Tişkî kêm tune ye. Tişkî kêm tune. Ji cemaetê tişkî gibêjin tişkî gibêjin tune yî. Ê em ê jî bi musada we bi dema me qediya em ê bernama xwe biqedînin. Biqedînin. Belê temaşevanên hêja bernama nû yek bi navê Eşîrê me. Îro jî em li bajarê Diyarbekir, qeza Çinarê li gundê Xoriyê bûn. Bi eşîra Şêxê Zirav re, bi serok û pêşkêşê eşîrê re me hevpeyvîn kir. Di derheqê Malbata Şêxê Zirav di derheqê seyîdbûna wan de, di derheqê gundê wan de û di derheqê kevneşopiyê bav û bavpîrê wan û debra wan de me bi wan re li oda gund ya Şêx Fexredîn û ya Şêx Mihemed me hevpeyvîn kir. Dema ji bo bernama me hatibû veqetandin ji ber ku bi dawî bû em ê jî bernama xwe li vir biqedînin. Hetanî hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.